Allahu Ekber Allah. ilahe illallah. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. Navê min Mihemed Fadil, Suadiyê min Meçîn e. Ez miezinê vê camiya Qara Behlûlê me. Sala 1996 a pê ve ez li vira me, vayê 22 sal 23 sal ez li vir grevlî me. Ez miezinê vê camiyê me. 500 sal 600 sal e ku vê camiyê hatiye çêkirin. Tarîxa wî diha kem bûye. Divên hinek hene divên ji Diyarbekir jî kemtir bûye. Paytexta Merwaniya bûye. Ev Merwanî jî ev mala mîra jî ji divên ji Merwaniya de hatine. Camiya çêkirine, ji ehlê îlmê hez kirine û yanî yek ji eserê wan jî vê camiyê hene. Mesela di binê Osmanlî hakimiyetî de li gorî tewkê wan rabûne camiya çêkirine. Medrese hebûne. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. Qara Behlûl Bey ew jî mezinkî mala mîra bûye. Yanî kalkalkê van mala mîra ew bûye, kalê wan bûye. Yanî di wextê wan hatiye çêkirin hema bi ew ka sultana bûye. Ha wextê camîkî çê bikin anî di zemanê Osmanliya de ew wextê wî padîşahê wê çaxê çawa bixwaze li gorî tûzîka wî çê dikin. Yanî me li vana dinê re û li camiyê nava Diyarbekir dinê re benzerê hev dane. Di tarîxekî de hatine çêkirin. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت. Piştî camiya Ecem, camiya Selahedîn Eyyûbî vê camiyê ye, camiya Mala Mîra ye. Di vir de pir mele û alim vir de yetişmiş bûne. Avan re tev medresê ewk bûne. Qara Behlûl Beg wextê di vir de dersê daye. Loma divê ji xwe navê Suadiyê Qara Behlûl Bey jî navê camiyê ji wê derê girtiye. Mezelê kem dibêjin mezelê sehabiyê hene li kêleka minarê. Hema tam ciyê wan ne tesbît e, beylî nîne. Lê hene hinek dibên 13 ne, hinek dibêjin 28 hebin. Mezel hene. Mezelê seydelerê mezin hene. Seydeyê Mela Yaqûb e, seydeyê evin li vira pir in hene. Mezelê beglera pir in. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت. Mezina wê li dora 250 hebî însan karin mêşkin li xorê, bi derve û bi qata jorê jî ew jî 100 heb, yani dora 300 350 heb însan karin li dar mêşkin. Û hewşa wî jî û jorê arakî camiya Ecem temirê dabû. Pirê miletê dihatin vê camiyê. Yani ser van dera jî tije dibû milet. Pir dibû yani sadece ciyê zikê wî 200 250 hebe. Îca dervayê wî û qata di diya jî meriv de serê 350 heb însan tê de mêş dikin. الناس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. الله أكبر.